Rêxirawa Rîşo digel hemahengiya Rêxirawa Krîstiyan Ayda û li Sentera Rizgariyê ya li gundê Domîz Muesker hinek alîkarî li penaberên Rojavayê Kurdistanê yê li derveyî kampa Domîz niştecî dibin belav kirin û bi taybet yê li gundê Domîz Muesker dimînin û ew alîkarî jî sopek û 40 lître neft bû li her binemalekî hate belavkirin. Em wek Rêkxirawa Rîç hevkarî digel Rêkxirawa Krîstiyan Aid li Sentera Rizgariyê Rewşenbîrî rabûyîne bi dabeşkirina 200 sopan wek pêtiviyê zivistanê. Her wisa her malê 45 lître digazê em deynê. Bi wan xelkê me yê Rojava ye ev ê ji derveyê kempê. Ji ber ku ji derveyê kempê çi minazimat harîkarî bûnî ne. Ji ber wê çendê me hewl da em kesên ji derveyê kempê jê bigirîn û harîkarî wan bikin. Her wisa dê harîkariyê me berdewam bin. Merhela yekê de 200 sopa me hene. Merhela duwê jî de em dê hewl deyn 200 sopê dî belav bikin. Tiştê dayîn me ev hatine ji me re gaz û sope ne. 20 litre gaz e, se 40 litre. Ev 40 litrê hat têra bila ez bo ekî bikin ne. Ê birmîlê gazê têra me nakin. Ê têra zistanî nake bes tişteka baş e ew jî baş e. Hema dîsa em spasiya Senterê Rizgariyê dikin û Munezema Rîç ku ev misaade jî alîkarî gel me kirin hê di ewela zistanî de dane me yanî hê hê jî divê bes yanî baş e. Penaberên li gundê Domîz Muesker dimînin nêzîka 800 ta 900 binemalî lê niştecî dibin û li gor zanyariyên Rêxirawa Rîç wan alîkarî bi wan binemalê ku mihtacî alîkariyê re kirine. Bo bernama Ark, Cemîl Osê, gundê Domîz Muesker.